برای برچاف که تایبەت چارەسەریە پزیشکی بوو نەخۆشان تێدا کرن. ئەوان دەبەدانەوە چەند وێنەیە سێڕەهەندیدا دیمەن و دەنگ وان ئارام دەکەتدا و هەز بە باشتربوونێ بکەن. پزیشک و لێکولەرێوێ بەرنامە چارەسەرکردنێ ناڤەندا پزیشکیە سیدر ساینای لە لۆس ئەنجلوس بڕێڤەت بە دەبێژیت و چەندین ڕێن چارەسەرکردنێ هەنە. ئەو ji bo çareseriya fizîkî têr bikarînan, bo nexweşiya têçûna xwarinê, birêvebirina pestana xînê, bo şîzofreniyê, xemûkî, sendroma rûvî ya hêrspûyî û pirtir nexweşiyên dil têr bikarînan. هاری قوربانیە ڕوویدانان ئەو کەسن ji نیشتەگەریە چارەسەر دەبن نەخۆشن شێرپەنجێ هەتا ku ew jinin berzarokbûnê jî diket. Bo rahênankirina nûjdar û pestyaran rêveberiya xwarin û dermankirinê Amerîka kar dike ji bo gihandina çareseriyê bû pitir nexweşan. û pîvana karîgeriya ev ê teknolojiyê. Ev nexweşa dibêjît ku harî wî diket bo sivekirina êşanên wî yên ku bi dehan salan e dibin dermankirina nexweşiya şêrpencê da dîtîn. Wekî ku hin li salonek sînemayê bin, kes li dûra we nebîtin, tenê hin dikarin wî dîmenê bibînin. û ew we rast dikişîne hundir. Ev bername ewî dibete cihîniyên xeyalî. Ew çi dîmenên çêlekên ku li zeviyeke li çiyayên Swîsre diçerin bît, çi jî melevaniya digel delfînan an jî nehengekî şîniyê mezin bike. دکتۆرê derûniyê ku vî bernameyê birêvet bed birêya berçavkên pêşkestî dibêjît, ev bernameya harî nexweşan diket ku mêşkê wan aram bît û dubare bihête perwerdekirin. Vê berçavkê çend hestewar nav xwe de hene ji bo tomarkirina rêjeya lêdanên dil, guherîna dil, di heman demê de şopandina çawan jî. Rê didet ku nexweş li ser şelalên avê bifirin. Bo nimûne bo kontrolkirina wênan digel me jî, dema ku leşê nexweşî bersiva serpêhateka aramker didet. Dr. Spiegel dibêjît, êşanên demdirêj yên wekî êşanên Tom Norris hem di mejî de hem di leşî jî de hene. Tiştê ku çê bibit ew e ku şane dişên bixwe sax bibin. Heke ne bi tewahî her hindek êşan ya hey û hema wisa ye ku êş ber bi mêjî ve çûye. Cihê ku mêjî bixwe dest bi çêkirina êşê dike. Di navbera 8 ta 12 heftiyan ji rahênankirinan êşanên nexweşan kêmtir dibin. Diktor pisporên taybetmend dibêjin ku ev çareseriyê harîkariya nexweşiyên cur bi cur diket. Ji bo raporta Mike O'Sullivan, hatîn Mayî Dengê Amerîka.